Însanê bibe şoreşger, însanê destpêkê gerek baş bê perwerdekirî, baş terbiye perwerdekirî be, bizane çawa. Notekî Mihedîn çê dibe, mezin dibe. Xwe me me nezanîbû em ê bigihên vê asta hane yanî. Me digot belkî salê heya Mihedîn wan mezin bibin, ji xwe em ê azad bibin. Ji wan bû re xwe careke çi hepsê de. Ew çend zarokê apê xwe kirin hundirê hepsê de. Cara de cara pêşî sê meha hepis xwar, ji ber emrê xwe kûçik bû, dewletê ew berda. Cara dua jî hat girtin, wilo yanî şansek daye dê, Apo cer hat yar dê hat berdan. Ne heqê xwe da kesî, ne heqê kesî dixwar. Di karê xwe de, yanî di kar û xebatê xwe di karê xwe xebatê xwe siyasî jî yanî ne ji ne tenazil dikir, yanî ne di karê xwe de hemû karê xwe dimeşand bi destî karê xwe dimeşand û yanî wek koletî jî qebûl nedikir yanî. Bi rastî jî ne yanî ê berî Şehîd Mihêdîn jî û bi hezara wek wîna jî û heger ne wek wana baya ji xwe wê wek mîna Şingalê jî li me hatiba, wek Girê Spî, wek Serêkaniyê destpêkê de, wek wek Kobanê bi çawa miletê me perîşan bûn, ketin çadira de. Ema bi keda wa ciwana, bi keda mîna bi hezara însanê wek Mihêdîn em giyan vê astahan û îstiqrar di welatê me çêbû. Hin hat hicê kirin di nava malbatê de. Yanî bi rastî însankî yanî yanî pir mitwada bû yanî. Tim û tim jî îtîmada wî zatî ser xwe bû, ser wî nabû. Ji bo lo jî bi rastî jî yanî erê ana di vê malê de yanî çar layê me esker in. Dema yê destpêkê Nûrdîn şehîd ket xwe kadrê PKK bû, dema şehîd ket yanî tesîr wek wî tesîr min nekir yanî. Rojavayê, Mihyedîn Zavayê Kurdistanê ye. Oxir ji bişter Mihyedînê min. Oxir bi tu fedayê vî gelî yê. Oxir bi fedayê Kurdistanê yê. Oxir bi tu mêvanê Ûsvê Gulo, Mezlûm û bi Hemeda yê. Tu mêvanê tu mêvanê Seydo û Serheda yê. Şehîd Mihyedîn yanî di zaroktiya xwe de jî çêbûna wî na Mihyedînî ava mezin şehîd ket. Tedî Mihyedîn û Zinar û Zozan, Ehmed û Zinar û Zozan şehîd ketin. Lawkê birê min çêbû me navê kir Zinar û navê ê Mihyedîn jî ji xwe me navê Şehîd Mihyedîn lê kir. Ku birê heft xweha bû, delalî bû yanî. Şêx Mihedîn di zaroktiya xwe de bi rastî jî xwendevan, dibistana xwe de jê hatî. Yanî tu ji kê re bêje zarok li taxê tu ji kî ji jinekê re ana siwal bikî tê bêjî Mihedîn çawa bû însanekî bi aqil bû, fehman bû. Rojekê ji te xalî ne di rê de wek zaroka li ji xwe meztir. Sifê 11 jî xwend. Rastî me rojekê dersî jî jêr negotin. Me jêr didî wî bi xwe xwe bi rê ve dibir. Mamosteyî jê xweş bûn, hevalî jê xweş bûn. Di nav ciwana dikar kir, nav ciwanî şorişger di ew Şehîd Baran, Şehîd Serhed, Şehîd Lewend evana destpêka 2010 perwerda yekê ew birê xwe û xwe xwe hersî çûn. Sersaxî ji bo serokê me xwediyê keda mezin. Em ti carî wî ji bîr nakin. Ji xwe şehîdê me jî hetanî nuqte xwîna me hebe em ti carî wan ji bîr nakin. Bi serfirazî û serbilindayî me sîlahê şehîdê xwe rakiriye. Sîlahê şehîdê xwe ez rakim, sîlahê şehîdê Kurdistanê gişî zê rakim. Heyf lanîna wan tevayî. Şehîd Mihedîn hemla tolhildana Şehîda de yanî endamekî perwerdê bû. Ti carî nêzîkî hidûd nebû. Min nebîst ti nêzîkî hidûd bûye. Ket hemla hemla heyflanîna hevalên jin wextê ji kongrê derketin û şehîd ketin li Berî Tanûrî li li cihê ew memela Çemanto. Ji wê çaxê de bêyî me jî sozê xwe dabû. Piştî kalkê wî û Rêzan jî wilo lê hat ji xwe bêtir ew ket wê hemlê de. Yanî wextê şehîd kes jî me nizanîbû di wê hemla tolhildanê de bû. Jiyan bikin. Erê wele êdî me ji xwe mirtah dibe bes nizan hîn xê hîn ji me lazim e. Hîn şoreşê em dixwazin bigihîn we heta dayî bimîn nemişê. Demê me dawî dît meriv bimire jî meriv zan dilê me rehet e. Ji xwe em nav malkê mala kalo di mezin bûn. Tedî bavê me salê 80 notî şehîd ket. Yani dawiya 80 notî şehîd ket. Û em wek malkê mezin bûn. Yani mesela hekê mala xwe cuda wilo jiyankê li gorî xwe tune bûn. Hemû nav mala kalo de bûn. Em pir mezin bûn. Heta Mihedîn te dît navbera min û wîna 4-5 sal henin, ez jê meztir im. Ji ber bejna yê hebû dirêj bû, zû lê giya wilo yanî mer bû heval. Û ez û Mihedîn hema Mihedîn lê giya ji dervî xwendinê û jiyana wî ameyî nav malbatê de mir bû heval yanî bû şexsiyen bûn hevalê hev. Di serê 2008 de Em wek ciwanên ê şoreşger tevgerê me yê ciwana tim xwe nû dikir, tim em nav de bûn. Me hedîn jî lê giya, me çand û huner çêkir, em ez û wîna ketin beşê dîlana de. Û em bi hev şixulên jî, yani em diçûn şixul ji em ji kar dihatin, karê malbatê yê şixul yê ku em jê xwedî dibûn. Wê çaxê biçûk bû. Biçûk bû, yani newlo tê min got yani kîmî hîjdayê. Bes sekna yî hebû, îrada yî xort bû mesela. Heta yên jî meztir îtîraf kirin, li ser xwe îtîraf kirin. Mihdîn îtîraf nekir yanî. Ji ber biçûk bû jî zêde jî lê nedan. Yanî Mihdîn Rokê jî belkî ana di şexsê me de û havirin gelek însan hene wilo pişkî yanî êş ya jî kêmasiyê ger hebin mirov pişkî zeîf dibe Mihdîn mesela neket wê warî de. Rokê rapor jî nenivîsand. A meselen tê dî van hin sûc dikin, kêmasî dikin, mehdî rokê rapor jî nenivîsand ku meselen kêmasiyeke derketibin ya wilo. Û heta roja şehîd ket jî Mihedîn ser gureva xwe bû û wê bawerî bû. Yê li ser min la lawê min e. Bêyî ku hûn tabûta wî ji min re vekin, ez nas dikim. Ez nas dikim ku lawê min e. Eger hûn çarika min bi çavê min girêdin û di navbera min û wî de çiyayekî deynin, ez nas dikim lawê min e. Giz li erd bim û ew li ezman be. Ji kê ve nexuya be, ji min ve xuya ye ku lawê min e. Ma çawa bû? Hûn çi ji min veşêrin, veşêrin. Lê ne ew. Dilê dayikê jê ve eyan e. Şeva borî wexta ku ez şiyar bûm, dilê min berî we ji min re gotibû, ê şehîd lawê min e. Deka wî bi alî min de bînin û min û wî cara dawî ji hev re bihêlin. Tenê ez û ew cara dawî ji bo ez tabûta wî wekû dergûşekê ji xwe re bihejînim. Ez ê wî bibim zarokatiya wî û vegerînim. Ez ê jê re bêjim, erê lawê min, kezeba min, te gotibû ez ê evîndar bim, te gotibû. Lê min nizanîbû ya ku tu jê hez dikî, daxwaza cihêbûna te ji min dikî, te ji min distînî. Şert û mercên evîndara te gelekî giran in.